Filistînî ji bo manayê êrişên Siyonîstan bibin, kom bibûn ser ev du. İşgalkeran jî êrişên kesên ku li herêma Mescîda Aqsayê civiya bûn kirin. Temaşevanê hêja gelek kes birîndar bûn di encama bi sergirtinan de û gelek kes jî hatin desteserkirin. Siyonîstan serê sibê ji bo qaşo meşa alayê amade kirin û li derdora Mescîda Aqsayê barîyer danîn. İşgalkiran li herêma bajarê kem dikanên Filîstînyan girtin. Komên Yahudiyan qaşo di meşa alayê de heqaret li Hezretî Muhammed kirin. Komên Yahudiyan paşê êrişên xortên Filîstînyan û rojnamavanan kirin. Li vê derê sloganên bimrê xelkê Filîstînê avêtin. Hamasê û Cihada İslamî ji bo manî meşê bibin û asteng bikin bang li xelkê Filîstînê kir. Li ser banga berxwedanê xelkê Filîstînê da ketin kuçe û kolanan û civiyan ser ev du da ku Siyonîstê nekevin herêmên Müslüman tê de dijîn. Siyonîstan beriya meşa alayê li Qusê di deriyê Şamê de êrişên Filîstînyan kirin. Siyonîstan hem bi siwarî hem jî bi çek û silahan êrişên xelkê Filîstînê kirin û gelek kes esîr girtin. Di êrişa rejima terorê de 33 kes birîndar bûn. Di beyana nivîskiya hêva sora Filîstînê de hatî îfadekirin. Siyonîstan nehêştiye alîkerê pîreka birîndar bikin û ev pîrek jî hatî desteserkirin.